Haftaya borî sepandina gemaroyên Sezar ji aliyê Amerîkayê ve li ser Sûriyê dest pê kirin. Ev cara yekem nîne ku Sûriye bi gemaroyên Amerîkayê re rûbirû dimîne. Lê ferqa gemaroyên Sezar ev e ku ne bi tenê li ser Sûriyê, li ser piştgirên hikûmeta Sûriyê jî di varê aboriyê de dê verin sepandin. Bi ev gemaroyan şert û mercên aboriyê li Sûriyê xirabtir lê hatin. Li deverên ku ji aliyê komên çekdar yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike ve têne kontrolkirin de, ji ber ku nirxê lîreyê Sûriyê gelek kêm bûye, êdî lîreyê Tirkiye bi awayekî rêkûpêk tê bi kar anîn. Pisporê têkiliyên navdewletî Aydın Sezer, van geşedadan wiha dinirxîne. İlişkisini gözden geçirmeye başladı. Bêguman pêwendiyek di navbera gemaroyên Sezar û bikaranina lîreyê Tirkiye li Sûriyê de heye. Ji ber ku lîreyê Sûriyê piştî wan gemaroyan gelek erzan bû û ev yek ji bo lîreyê Tirkiyeyê derfete. Lêbelê em nikarin bêjin ji sadî sed bisaya wê yekê Tirkiye jiya parê xwe li Sûriyê bide bikaranîn. Ji ber ku beriya ev proseyê jî Tirkiye li Sûriyê postexane ve dikirin, xizmetên şaradariyan dibirne cihên ku komên îslamîst kontrol dikin. Ev pêngawa lîreyê Tirkî jî encameke ev proseyê bû. Li aliyê din, Pisporê Amerîkayê Profesör İlhan Uzgel jî mijarê ji aliyê Amerîkayê ve dinirxîne. İç politikaya yönelik de boyutu var. Bakın biz gerektiğinde. Armanca wan gemaroyan piçûkirina aboriya Sûriyê û bîawayî vekirina rêya xwepeşandanên welatiya ye. Lêbelê di Senatoya Amerîkayê de jî ev biryare bû sedema dengê bertek û nerazîbûnan. Ji ber ku beşek siyasetmedaran dibêjin, ev gemaroyan e di welatiyên Sûriyê bixê di nav rewşeke gelek zehmet de. Di serê sala 2020 de dolareke Emrîkî beramberî 940 lîreyên Sûriyê bû. Di meha Xizîranê de jî nirxê 1 dolar gihişte 3000 lîreyên Sûriyê. Wisa xuya ye ku piştî van gemaroyan nirxê lîreyê Sûriyê dê gelek kêmtir bibe. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.